Tê zanîn sala 1915an de ango ji beriya 104 salan li ser gelê Ermenî, li ser netewa Ermenî ji aliyê dewleta faşîst a Turk ve qetlîamek hate kirin, qirkirinek, bişaftinek fîzîkî hate kirin. Di wê qetlîamê de bi hezaran mirov hatin qetilkirin, hatin mişextîkirin. Ser wê esasî em weke netewa Kurd, weke gelê Kurd hemû şehîdên ku di vê qetlîamê de hatine şehîdxistin bi bîr tênîn. Em jî bi navê bi navê dewreya 43an ya çalakiya greva birçîbê em xêratina we teva dikin û di kezayetiya heval Leyla Guven de ku vê çalakiyê dayî dest pê kirin hemû hevalên ku niha li her çar parçeyên Kurdistanê, li Ewropa û li girtîgehan di çalakiya greva birçîbûnê de ne û li ber xwe didin û em hemî hevalan bi rêzdarî silav dikin, çalakiya wan çalakiyê pîroz e, bi watedar û bi nirx dibînîn. Hevalên hêja, wek tê zanîn heştê mijdarê ve qasî şeş mehan e ev çalakî hatî destpêkirin û niha berdewam e li her çar parçeyê Kurdistan, Ewropa bi taybet li girtîgehan. Ev çalakî bi şêweyên weke dorveger û bê dem û dor berdewam e niha. Bi taybet hevalên ku nihoge li girtîgehan li Ewropa weke heval Leyla Guven, heval Nasir, heval Fadîle, heval Herêm Mehmûd li Başûrê Kurdistanê û hevalên ku li girtîgehan bê dem û dor li ber xwe didin bedena wan dihelin. Êdî rewşa wan ya tenduristî gelek xirab bûye. Ketina sînorê jiyana xwe ji dest bidin, dikevin rewşa şehadetê de. Weke ku em di televizyona de temaşe dikîn, em dibînîn malbatên girtiyan yên ku diçin ber derê girtîgehan, yên ku diçin ji bo piştgiriya zarokê xwe bike, dengê xwe bilind bike, vê tecrîda ku ser zarokê wan, ser rêbertî heyî rakin, daxwazên xwe bênin ziman, lê çalakî li pêk tênin, lê dewleta Tirk Erdogan û dewleta dagirkeriya faşîst Tirkiye şona ku guhdarî va dayika bike, şona ku daxwazên wan bi cih bîne, em dibînin êrîşên çawa hovane ser dayikên me pêk têne ser. Em dibînin li kolanan, li ber deriyê girtîgehan, li xwepêşandanan, li çalakiyan heqaret li nirxên me dikin, li dayikên me dikin. Em dayik nirxekê pîroz ji bo xwe dibînîn. Ev heqaretên ku li hemberî wa dayika tê dikirin, îşkenceyê wa kolanan de lê tê dikirin, em ne ji bo wa dayika tenê dibînin. Esil di kesayeta wa dayika de ji bo hemû dayikên gelê Kurd, ji bo dayikên şehîd de tê kirin. Ev jî ti carê nayê qebûlkirin. Wekî dîtirin, tecrîd sûcekî mirovahî ye. Ti sîstemên cîhanê de, ti pîvanên cîhanê de, ti sîstemek de tecrîd nayê qebûlkirin. Sûcekî mirovahî ye. Ev sûc jî pêşî dewletên Ewropa, Yekîtiya Ewropa, saziyên ku xwe weke mafê mirovan didin nasîn û CPT berpirsyarî vê tecrîdê ye. Ji ber ku xwe kor kirine, ker kirine, lal kirine, bê helwest mane beramberî vê tecrîdê. Eger dewleta Tirkiye jî bêjî hemû zagonên ku heyî navnetewî, însanî hemû binpê kiriye, îdî zagona nas nake, zagonên xwe jî bi xwe daye rexekê. Dema mijar dibi gelê Kurd, dibit Kurd, zagonên taybet ji bo Kurda ava dikite. Ji bo wê jî di şoreşên cîhanê de eger em binêrî çi şoreşekê bi rehetî negihaye çi armancê xwe, negihaye serkeftinê, negihaye daxwaz û hedefên xwe. Ji bo wê jî em jî weke gelê Kurd heman tiştê jiyan dikî. Me şoreşek daye destpêkirin. Ev şoreş jî bêguman wê bedel bê dayîn, wê tekoşîn bê dayîn, wê berxwedanên mezin bê dayîn. Em di wê baweriyê de ne, tekoşîna ku em dikîn, berxwedana em didîn, niha girtî di girtîgehan de bedelên ku em didîn wê vale neçite. Xwîna şehîdên ku me dayî yek demla jî tenê vale naçite. Belkî rojek direng bite lê wê encam bibe û serkeftin wê ya me bite.